Bismillahirrahmanirrahim. Hemd ji Xweda re, selat û selam li ser Resûlî wî be. Temaşevanên qedirbilind, xwişk û birayên delal, Xwedayê Teala di Quranê Kerîm, Sûreyê Beqere ayeta 150 de dibêje, Fela texşewhum wexşewnî. Behsa zalima derbas dibe. Xwedê dibêje ji wan netirsin, ji min bitirsin. Kî ne zalim? Zalim kî ne? Zalim ew kesên ku di îmkanê wan de heye dikarin lê bi hukmê Xwedayê Teala hukum nakin, zalim ew in. Reîsê dewletan in, berpirsiyarê dewletan in. Waliyê wîlayetan e, qaymeqamê qezan e, muxtarê gundan e, reîsê malbatê, aîlê ye. Her kes bi gorî xwe mesûl e, her kes di wê mesûliyeta xwe de mecbûr e bi edalet tev bigere. Wextê bi edalet tev negeriya, wê çaxê zulm dike. Mana wê viya yanî Pêxember aleyhisselam hedîsekî xwe da dibêjî we kullukum ra'in kullukum ra'in we kullukum mes'ulun an ra'iyetî divê hûn tev wek şivan in şivan in her kes ji şivantiya xwe mes'ul e. Ha reîsê dewletê ege mayê ku Xwedê şandiye pê hukum neke eva zalim e. Waliyê de wîlayetê eger mayê Xwedê şandiye bi wê hukum neke adîl nebe veya zalim wisa heta em dikarin bên ser reîsê malbatê reîsê malbatê jî di mal de li jina xwe li zarê xwe zulmê bike adil nebe bi gorî edaleta Xwedê tev negere bi gorî şerîata pêxember aleyhisselam tev negere eva jî çi ye evaya jî zalim e. Sûreyê Maîde ayeta 45 da Xwedayê Teala dibêje We men lem yehkum bîma enzelallahu fe ulaike humul humuz zalimun. Ew kesê ku ew kesê ku bi hukmê Xwedayê Teala hukum neke û mayê ku xwe me nazil kirî ku Qur'ana pîroz e wî ji xwe re neke wekî ana yasakî temamê emelê xwe, hukmê xwe, îdara xwe, berpirsiyariya xwe bi gor hukmê Xwedayê Teala pêk neyne ev însana zalim e. Ev însana zalim e. Ha îja tu yê bêje reîsê me zalim e, serokê dewletê zalim e, waliyê me zalim e, niza muxtarê gund zalim e. Baş e em ê çi bikin? Li hember van zalimana gerek meriv mücadele bike. Eger tu nikaribî mücadele bikî jî herî hindik gere tu bi qelbê xwe ji wan nefretê bikî. Ha tu him ne him tu ji wan nefret nakî, him tu li hember wan mücadele nakî, him jî tu destek didiyê. Tu deng didiyê cardin bibe reîs, tu deng didiyê cardin bibe îqtidar, tu deng didiyê cardin bibe walî, tu deng didiyê ku ji bona ser serê te hukum bikin, xelqî îdare bikin, wê çaxê ew zalima çi bike tu jî ortaxê wî. Tu dengê xwe dê partîkî, ew partiya diçe camiya çê dike, tê de wexta îbadet bibe, xêr ji te re jî hasil dibe. Ew diçe heşa huzûra we pir pir efû bikin, çi kerxane û meyxane vedike, di wir de çi xwesa zîna dibe, gune dibe, para te jî tê de heye ji te re ji gune tê hesibandinê. Efendim min nekiriye, ez hay jî tune me, ez jî dûr im, tu nikare xwe xelas bikî. Lewra te destek daye wî zalimî. Gerekî meriv ji zaliman netirse, pir pir wê meriva bikujin, meriv çi digihîje Xwedayê Teala. Ji xwe em ê rokî bimirin. Ha sed sal tu jiyayî, ha jî tu em bêjin deh sal jiyayî, qe ferq nake yanî. Ha ewa emrê me ez ketim 65 û ji min tirî ku deh sal ez hatime dinyayê, te nizam çawa derbas bû ew qasa sal. Îlla meriv rojekî dimire. Meriv bi rûkî û rûspî biçe huzûra Xwedê baş e, ya di qiyametê de Xwedayê Teala wextê zalima anê heşrê, meriv jî bi zalima re here heşrê bibe hevalê wan baş e. Kîjan baş e? Elbet meriv bi zalima re nebe baştir e. Xwedayê Teala hevza me ji zalima bike. Xwedayê Teala me neke alîkarê zalima. Xwedê hezkirina zalima neke dilê me. Xwedayê Teala nefreta wan, kîna wan, boza wan ji dilê me dernexe. Emanetê Xwedê bin, bimînin xêr û xweşiyê de.